Dem baş temaşanên hêja em dîsa programê xwe berdewam dikin bajarê Tilbîsê çawa me gotibû em îro haziriya xaniye Tilbîsê de em ê çend program pêşkêşî we bikin. Em niha jî bûne mêvanê kekê Elîxan keko em dibêjin roja we xêr. Serçawa ne roja we jî xêr be. Xwedê saeta baş bide. Keko ji destpêkê em hinekî ji malbeta we xeber din. Hûn çi hatine Tilbîsê, dîroka malbeta xwe ji kî derê hatine kerem bikin. Serçawa. Ez Elîxanê kurê Pîr Cemşîtê Pîr Elî, Elî Fqare, gundê Gelto. Em me emrê xwe pir ji Ermenistanê da paşî xerabûna heja Ûrsêtê em derbazî îro bajarê Kurdistanê bûne Tilbîsê de û emrê xwe em berdewam dikin ji bajarê Tilbîsê de. Kekê min hûn Ermenistanê mane wê ku gundê Gelto. Gundê Gelko paşê derketine Gurcistanê. Bi dîtina we yanî hûn derbazî Gurcistanê bûn farqî di nava êziyên Ermenistanê û Gurcistanê ba xaykirina dîn ve taybet em îro zêde ser dîn xeber din xaykirina dîn ve ebêng farqî heye cudayî heye? Tu rast giliyê te rast jî danin lê Cemaeta Kurdistanê wira 80 selefî zêdetir giş cemaeta Ermenistanê ye. Giş Ermenistanê derbas bûne ev jî ew êzdî ne. Firqeya wan tenê êzdî yanî êzdî Ermenistanê yanî êzdî Kurdistanê. Lê dînbawerî hebandin qewat tu bar bike Ermenistanê de daha qewat bû wedê min da. Ne wedê niha wedê me da bi zarokiya min da lê îro jî zaf firqî ketiye. Çimkî cemaetî de serbest bûye bêbawerî jî hatiye yanî rastî heye ne rastî heye ay pirsê pêş de hatine. Kekem lê taybet heger em hildin pirsê dîn gelekî pirsgirêk îro bona me çêbûne bona me êzdiya. Yanî em hildin cînarê me dînê me baş nas nakin em xwe xwe ji wekî rast hildin rast nikarin gelê car dînê xwe şirove bikin. Pirsên lapî hûr wekî em nikarin rast şirove bikin yanî eger navê dînê me be yan eger navê xasekî me be heta niha miletê me nîvek dibêje dînê me êzdî ye nîvek divê dînê me şerfedîn e. Ew pirsa tim nav mile de diçe gere bizanbî binga dînê xwe. Gelo destpêka binga dînê êzdîtî ça dest pê bûye, êzdîtî ku hatiye, êzdîtî heta niha çi re maye û wê çi re jî dirêj be. Dînê me Şerfedîn e. Bi navê Şerfedîn, bi atxata Şerfedîn îro bi dînê Şerfedîn bi atxata Siltanê zî lê bi rema Tawsî Melek ev mileta heta îro jî ser rêya dinê ye û baweriya xwe tîne, baweriya xwe dînê xwe tîne. Wekî êzdî navê bê êzdî, êzdî tenê bira zarê xwe de nebêje êzdî me. Êzdî gere çavê xwe de êzdî be, zarê xwe de êzdî be, rehê xwe de êzdî be, atxata xwe de êzdî be, baweriya xwe de êzdî be. Êzdîtî ev e, êzdîtî tenê nîne. Wekî gotin êzdî û xilas. Êzdî gere helal be, êzdî gere temiz be. Terîqê êzdîtî gere riya rast bigerînin, riya rast bibin, riya êzdî rêk e, riya dînê êzdî rêk e, rêka qencî ye, rêka rastî ye. Riya dînê me rêkê başqe tune, rast e. Em cînarê nava şelatê de dijîn, dînê wan bira wan bibarek be. Lê kes ser riya dînê me ew borcê terîqê wekî rast rê bibe. Rast rê bigihîne rehê îro cehalê niha, bigihîne îro zarê niha. Çimkî em gijî rind dibînin wekî pirsa cehala niha çiqas çetin e. Bona dînbawerî zafî de bawer nakin, zafî de riya başqe digirin, dînekî başqe dihebînin, dînê xwe dihêlin. Çira? Ew zaf kêmasiya terîqê ye, wekî naçe nagere. Wekî naçe mirîdê xwe napirse, naçe mala mirîdê xwe napirse, derê mirîdê xwe venake, civakeke mezin tom nake wekî rê binê de hîn bikin bêjin ev pirsin yan Pîrê min wele yanî em ser çiqas xeber din rastî cê xeberdan hebe çiqas kêmasiyê me hene lê gelek pirsên girîng hene wekî ebên kem ser wana gelekî bisekinin. Ez xeberî me got heta niha nîvê miletê me dibêje dînê me êzdî ye nîvek divê dînê şerfedîn e. Tiştekî gelekî yanî ne baş wekî du rast e. Niha niha behsekî mayîn bikin. Nek dikarin ji rola êzdî dixeber. Em dibêjin em miletê Sultan Êzdî ten. Boy navê dîn û bawerî atqatê. Çi cûre me baweriya xwe bona navê Sultanê zî danî. Yanî xebera Sultanê ez zanim pirsa te çi ye, pirsa Sultanê yanî qewlê me dibêje. Divê axayê min ê Êzî de beyraqa reşe pîj de 14 tevek erd ezman kefa destê Sultanê zî de. Ew jî xasek bi navê Xwedê hat kiryameta navê Êzîtî gi xayîtî lê ewî kir. Yana pirsa em bêjin em îro dîn dînê me şerfedîn e, dînê me atqata me êzî. Gere atqata xwe bînin. Êzî sê pirs e. Dîn, bawerî, hebandin. Cem êzîtiyê van her sê tişt wekî hate qedandinê, ew her sê tişta de îda xwe xwe êzîtî rê dide te. Lê wekî dîn û bawerî pirseke din, hebandin pirseke din çû. Îda êzîtî nîne. Pîrê min vira me behsa Şîxadî û Êzdî dikir. Niha hinekî yanî behsa Tawusî Melek bikin. Qewlê Tawusî Melek heye. Wekî qewl da dibêje îro ew destpêka emrê teze, destpêka emr ça şêlemîşbûnê topa dinê şên bû û şêlemîşbûna topa dinê de hîngê de dest pê bû. Qewlê Tawusî Melek da divê divê çarşema serê Nîsanê Tawusî Melek hate dîwanê boy xwetirê îmanê. Yanî roja destpêka dinê de çarşemê de çarşem hesab kirin me re rojeke zaf ça dibêje giran e, rojeke zaf qewet e, rojeke zaf û çarşemê de qedemê dinê hate guhastinê, şêlemîşbûna dinê hate çêkirinê, dinê şêlemîş bû, emir hat û ça dibêje pêşdaçûyîna emir hat. Divê tawsî min î mêran e. Xaliqê min î çiqas erd û ezman e. Bira mê saxî navê Tawusî Melek bidin beyane. Kesî suretê Tawusî Melek jî nedît. Dîsa sebeqê qewlê Tawusî divê Tawusî min î milyaket e. Xaliqê min î 72 milet 18,000 xulyaqet e. Bira mê saxî navê Tawusî Melek bidin miswet e. Kesî suretê Tawusî Melek jî nedît. Wê berî rojê ziriqî, melek emîn ber şiviqî, nûr bû ji nûrê tefiqî, ya sebayîn hukmê te xuliqî. Divê berî çerxê berî felekê, berî çiqas horî û meleka, serrat bike hêja, Tawusî melek pêştir tune bû 14 teweka. Xweyê çerxa dinê ye, xweyê erd û ezman e, xweyê roj û hîvê ye, xweyê şev û rojê ye, xweyê îmanê ye. Îmana me, îmana dê û bavê me, îmana kal bavê me destê Tawusî Melek dane. Orta Tawusî Melek Xwedê de tenê perdek hebû. Bi Xweda re tenê neze da Tawusî Melek. Lê çawa bi zanedariya kal bavê me, ilmdara hostayê me digot wekî ew perde vebiya neza Xwedê xwestibû Tawusî Melek gotibû dixwazim te bibînim gelo Xweda û tu çawa nî? Te ça reng e, te ça bejn e, te ça bal e, te çi qewet e, ez dixwazim te bibînim tu çi? Lê Xweda neza jê re xwest nişand. Got wekî tu min bibînî tê bî agir bişxilî û heta herî herî. Yanî kesî rê Xwedê nedî. Bi zanebû bi gotinê hostayê me, bi gotinê hosta got bavê min ê rehmetî digot, hostkalkê min digot, hostayê me digot, digot wekî rengê Xwedê bada dîtinê wê bişewitiye. Kesî rengê Xwedê nedî. Û Xwedê ew erd ezman ça dibêje tesmîlî Tawusî Melek in. Ev e qeweta Tawusî Melek. Îro gere miletê miletê me baweriya xwe dînê xwe bîne. Baweriya xwe ayîna xwe bîne, atqata xwe bîne, baweriya xwe em binê perê Tawusî Melek de dijîn. Rast e. Yek em destûr hebe em rast e me behsa Sultan Êzîd û Tawusî Melek Şîxadî kir. Yanî bi timamî wekî em bêjin dibêjin Şîxadî xa Xwedê ye bi dîtina we û bi zanebûna we çiqas wekî hûn qewl wegirtiye zanin Şîxadî xasekî Xwedê ye. Bele. Em herin pêş de nihaka yani em hinekî behsa êziyên me Sovyetiya berê bikin. Em zanin êdî derketine Ewropayê, Tilbîsê, Ermenistanê. Em tiştekî gelekî bin ne baş dibînin ku miletê me dihale asîmîle dive û dihale bi hemû aliya ve. Bi aliyê dîn be, ziman be yan hemû aliya ve êzdî îro dihalin. Dîtina we ku êziyên niha Gurcistanê hene, hinek hene wekî hal zewacê xwe tevî şiletê çêdikin, hinek hene dînê xwe digoyzin, divine Yehova û divine dînekî mayîn. Ewana êdî dikarin bêne naskirinê çawa Êzdî? Êzdîtî bi Êzdî dibe bi berê diya xwe pişta bavê xwe. Êzdî tenê dibin, Êzdî nikarin bibin. Çimkî xûna xwe de digere him dê jî Êzdî be. Divê qewlê şêx û Aqûb de divê ne. Divê zeviya xwe zeviyê zêde heft gîsnê xwe de paşê toximê xwe pê de. Ama qewlê Şêx û Aqûb de heye. Wekî tu heft gîsnan pê nehestî toximê xwe lê nede, tê beyana bistînî. Îro Êzdîtî hal û zeweca vira yanê bona navê Êzdîtiyê gere her Êzdîk pêş de bizanbe wekî Êzdî ye. Çikir Xwedê re Êzdî ye. Hal û zewec nava dînê me de îda xerabûn e. Ewa îda Êzdî nayê hesabê. Pirsa Êzdîtiyê nayê ser. Îro nava zefa de, nava Êzdiyê me de hind Ermenistanê, hildin Kurdistanê yanê Ewropayê Ursetê hinekî dînfiroşayî ketê nava Êzdiyan. Yanî dînê xwe zû berdan. Zefa ne gişka bira bibaxşîne biborîne ne gişka lê zefa zû berdan. Çimkî bi nezaniya xwe berdan. Zefa nizan xwe nedida pey nediçû lê nedinêrî. Lê zaf jî dîsa şikir Xwedê zanî qewda dîsa çi divê kê nîvê wê vegere lê ne poşman e. Lê kê zewac kir vegerandina wî tune. Kê zewaca dînê Êzdîtiyê nigê xwe dena şîn xist, sê ferz sê ferz nava me de qewî qedîne ne sê her bibaxşîne ferzî heye ferz jî heye. Sê ferz eva xwişk û biratiyê û yanê Pênc ferzê me ne û sê herfê. Sê herf nava Êzdî de hene. Divê derba xerqe ye ne. Divê dîska danê ne dîska dênê ne. Yan ji wana îda kal bavê me digot here îda te dena ça divê te delinga xwe şîn kir. Here tu îda Êzdîtiyê derketî. Yanê paş de hatina wî tune. Kekim lê tiştekî wiha em dibînin yanê heye ku ji dînê xwe dertên zewacê xwe tevşilatê çêdikin û kengê emrê xwe tîne cî şêx û pîrê me diçin ça Êzdî hed dikin lê ewa çend fam. Baş ewa pirseke zaf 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 kiyameteke giran e çetin e. Gere nekî. Gere nekî. Lê çira dikin? Wekî dikin niha hinek zanî ça ne pirsê ça tên. Dibe ji tunebûna malê dinê ji pey vê yekê direvin. Ew jî pirs in. Û dibe nezaniya xwe vê yekê dikin. Ew jî pirs in. Lê terîq rêberê dîn e, nezan nîne, zanê. Ew pirse hene, ew rê hene. Lê gere xwe xwe ke neke. Wekî îro qirar bû çû yê govî sekil da siwê bê mana zewaca ereb ecemekê hilda ya filekê hilda dîn hisa wê bihele. Îro pey me kê zêdebûna me zarokê me wekî pey me bê bê ay filan kesê çû ewe bû yê govî çû hilda ne. Wê bê dest wê em ê em ê re zewacê bikin yeke wê me êzî hildin. Em ê şaş e em xwe xwe rê vedikin şaşiya rê vedikin û zarê me jî wê şaşiyê firekin wê. Beyatiyê me wê şaşiyê firekin. Lê wekî em çar dibêje bikin bine segnandinê wê wê bibîne wê pey wê bitirsin. Wê bê hara Xwedê elê min re kol bava daha hene. Mêrê êsa wekî nehatine hildanê destê şêx û pîran nehate gor û kefenkirinê ew do wê hinekî xwe re dişmîş bin. Çimkî na Hinek jî zanî zeman çi hatiye. Ilmdarê mezin derketine niha. Ilmdarê ay yekê bîna Pîr Usivê, yekê bîna Pîr Cimşîdê, yekê bîna Pîr Elî ay ewana derketin lê niha re nayê xeberdanê jî. Bi divê ez im ez im. Pîrem yanî em sawekî temamî bigerin çiqas em wana çayê êzdî bivînin, çayê êzdî wekî bi şêx pîrê me wana hed dikin, yanî em zêde propaganda çê dikin wekî ji dînê xwe derin, ji miletê xwe derin. Hejo milet, milet dihele vê de. Îro dijminê miletê me ji xwe xwe miletê me ye. Ev dijminê miletê me xwe xwe miletê me ye. Boy çi dijmin ya ez bo navê nabêjim. Dike rê derkê rê xirab dike divê na îla bîla were û me hinde ça êzî. Îde ew ne êzîtî ye, ew ne pirsa êzîtî ye, ew pirsa çetin e. Êzî nînî. De divê hîna kal bavê min êzî bûne, pêşqedemê min êzî bûne. Wan pirsa da na ne qirar e. Gere bi sene ça êzî û bê hildanê ça êzî. Lê qerarê vî bajarê Tilbîsê, Êzîdiya vî bajarê Tilbîsê rast e. Hene xweşxwarî jî hene, hene Yêgova jî hildane hene. Lê tu bar bike zaf zaf naçin. Naçin zaf. Çi no temamiya dinê wê me binêre lê zaf naçin. Zaf îlanker ziyareta me vebîye, ew daha qewetê dide milet, ew daha pişta milet komekê didê, daha pêşberî wan pirsa tê dadanê, pêşberî wan pirsa pirs diçin. Baş e şikir. Yanî proses îdî wisa heye ku bên ku ev problema îro giş bêne sekinandinê wekî ji dînê xwe derkevin û kêkê min hûn vira dijîn wê ku îdî demekî dirêj e tilbîsê ne we behsa ziyaretê jî kir ku ziyaret îdî hatiye avakirinê. Yanî rola ziyaretê, şêwrdariya ruhaniyê ku hatiye avakirin çi çi rolekî çi dilîze di nava emrê Êzdiyên Kurdistanê? Dibe zeman derbas bûna yanê me xewna xwe de ev roj nedîta. Ev roja ha îro çi wekî Ermenistanê û Gurcistanê de. Eva boy me her ziyaret Quba Êzîd bawerî ke êsa mezin a milet de çêkirin yanî sixtê milet êsa dane qewatkirinê yanî êsa Êzîdî ke êsa mezin berî nav rehê wan de wekî dînê xwe bar, Êzîdîya xwe bar bikin. Wextekî zaf xwe bar nedikir wekî wê tiştekî êsa çêbe. Lê wedê çêbû. Ez xwe xwe bi ew bona xwe, bona rehê xwe, bona êzîtiya xwe. Ez dibar bike di heftê de carekî du cara xwe xwe diçim sicûdeyê carekê dibim. Xêra xwe jî dikim, xêrê jî diqedînim. Û milet çav dide yek çav dide yekê. Yanî prosesekî wisa çêbû yekî dî dişine ber bi ziyaretê û. Wele tu bar bike para pirrî de hîmê wê ziyaretê bûye. Qurbana keve tîne û ra şerrî dikin, pirse keve tên dipirsin, zarê wan bona sine bona sinetê jî hebe wira kurê mala şêx sin were yanî yek dixwaze pirsa Mara zarê xwe biqedîne, bûk zavê xwe biqedîne, pirsa wê dîsa were. Yanî gege me em dikarin bêjin wekî rêbêja dîn îro Gurcistanê de zêde ziyaretê de tê kirine û şêwrdariya ruhanî ew dide derbas kirin. Eva pirseke rast e. Tu ez îro pirsa rastî wekî terîqî gere rast bajoyî. Pirsa piştgiriya yanê yê dinê yê dinê ne, piştgiriya rastiya dînê xwe bike. Rast tê de tê qedandinê. Kêkim niha em pirsekî mayîn jî bidin, taybet tevgirêdayî Lalişa Nûranî. Nizam hûn çûne neçûne lê zêde têkiliyê wê hene û hûn zanin û ra bona we Lalişa Nûranî yanî eydekî me be, edetekî me be em hemû guhê xwe didine Laliş ça dibêje em sê wisa wî coreyê rêva diçin yanî eydê xwe didine derbas kirine. Bona we jî hîsan e. Laliş boy me êziya Quba here mezin, ziyareta here ziyaretî ye. Heca mêrê êzdî em Heca mêrê êzdî boy êzdî ewa lalişa Nûranî ye. Qewlê lalişê de tê gotinê, divê 40 salî bijimar e, heta erd xwe ned û hişyar e, laliş ezmana nav de hat bû hinar e. Wekî ezmana bi qiyameta Xwedê, bi navê Xwedê ew qebe bona miletê me hatiye, ew heca me ye. Wekî katixîkosekî fila yanî episkoposekî fila programekî yanî xeberekî lê dike dide gere jê re qirar be ne? Îro em gere çi re miqatî wê quba xwe mezin nebin, miqatî wê ziyareta xwe mezin. Rast e em dûr in. Lê em reyê xwe, dilê xwe de Laliş boy me heca me ye, boy me ziyareta mezin e. Çi gotina îro binga Lalişê tê, çi gotinê binga Lalişê tê, gere em weke çavê xwe qayît bin, weke reyê xwe bawer kin. Çimkî wekî em cara kasaj hildidin, pirsaj dibêjin, şîn be, şayî be jî em dibêjin bila Lalişa Nûranî hewira gişka bê. Yanî riya gişka rast ke, riya milet rast ke. Ew e, baweriya me ew e, êzdî bi qubê xwe ziyaretê xwe hewanin. Zemanê kal bava de diçû her ocaxeke Şêx Pîra gunda de yanê şehera de ya ku jî hebûya her ocaxeke Şêx Pîra xwe re hesab dikirin weke lalişekî, weke ziyaretekî, weke qubekî. Îro zeman vebû, şikir Xwedê çûyîn hatin heye û bawerî heye. Kekê min vira pirsekî ha jî çêdibe yanê rast e em dibêjin Laliş Heca Mêrê Êzdî ye. Taybet em ji Lalişê dûr bûn a sal Sovet bû em dadayî bûn û gelek yanî pirs û pirsyar ser miletê Êzdî çêbû û pirsekî jî gelekî çetin û girîng ev bû ku ser Êzdiya çêbû. Wekî dînekî mayîn yanî dînê Zerdeş anîn û giyandine Êzdiye. Ev jî em zanine bên partiya bû siyasî bû. Hûn ê bo newra çi bêjin? Îro em bêjin wekî çi halê me niha pirsa nîşana Zerdeşt heye nava pir miletê ewa ji Îranê ye. Zoroastrîzm eva dînê me ça em bêjin xaçparêz Zoroastrîzm yanî ewa dînekî başka ye. Êzdî bê ez Zeredeşt im ew ne Êzdî ye. Zeredeşt anîneke başka ye. Zeredeşt pirseke başka dibe. Lê Êzdîtî pirseke başka ye. Bira şaş nebin. Dibe temaşevan zaf lê dinêrin yanî hûn bernameyê de bira şaş şaş nebin. Bira lalişekî kulon xwe re çêkin yanî mileke çêkin yanî şemsê me çêkin bona bavêjin wekî dixwazin xwe re bigerînin yanî ev daha ziyaretê heye bê me ne benê wê nîşana wê heye bira têne destê xwe de ev e pirsê Êzîdî. Pirsa Zeredeşt nava miletê me de ewa dîsa dînê me alîke wê hêdî hêdî dixapînin û dixapînin û dixapînin tînin ser riya xwe. Ewa dijminê dîn in, ewa rêberê dîn in. Kek em lê nek tenê pirsa Zerdeşt yanî em hildin hergehê Êzîyê Sovetê de taybet. Pirsekî wisa jî pêş de tê ku Meyrem yanî dayika Îsûs tînin û dibêjin Stexula xatûna Fexra ye. Belê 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 belê. Îro Kesî şiklê meleka hûriya nedîtiye, dînê me de tune bûye. Ev pirs dînê me de tune bûye. Çira eva bi kêmasiya nezanî ye. Yanî nezan e, nedîtiye. Xatûna Ferx îro rast em bona dayika dibêjin, piştovanê dayika be yanî hewra dayikê yê bertengasiyê de ne, bona wana dibêjin. Lê Meryem, Meryem ew diya Îsa ye. Wekî em herin ber Meryemê wek sene gere em berê xwe da dînê xwe biguhêzin. Yanî baweriya xwe gere rast bibe. Yanî kekên bibexşin çaxê dibêjin xatûna Fexre yanî stiya Melek Fexre dî. Belê, belê. Lê ça dibe dayika Îsûs? Yanî kes. Em bêjin îro Min hêja jî gotî û eva pirsa ça du dîn e û dînekî başqe û dînekî başqe diya Îsa ye. Ew diya Îsa diya Îsayê ça bibe estexfurullah bona navê xatûna Ferx. Diya Ferx wê ça bibe pê re navê nikarî ew hev nagire. Çimkî zanî pirseke çi Têmûrê bira şiklê meleka nava miletê me de nehate kir. Bixwazî baweriya xwe lê bînî yanê şebekekî rabî dayik in. Qirara me de dayika Kes qulxê wan neyê. Neyê nema. Dayikê me ne nikarî de wan re bêjê te qulxê wan de dît, nedît, heye, tune. Yekê got erê xatûna Ferxwe ye çimkî zar ser milê wê ye. Ay bona xatirê wê yekê êzdî me xwe re kirin kirine civakê lê ne rast e. Ne dînê êzdî tê re tune. Dayik dikarin bona navê xatûna Ferxwe çiralixê dexin. Bona aza bona xwe, bona reyê xwe, bona pirsê xwe dikarin tenê çiralixê dexin. Yanê Libasekî yanê çiralixê nan e, rûn e, çira ye, bizir e, ewan pir sabûnek e, libasek e, ewan dikarin salê carekî bona navê Istiya Fêrx, bona xatûna Fêrxa ew dikarin xêra xwe wê yekê biqerzînin. Ewa dînê me de ne. Kekê min rastî jî axaftinekî gelekî baş û berfireh çêdibe çimkî em ji hemû pirsa yanî çi îro ser me çêbûne dora dînê me û miletê me çêbûye. Em xeber didin. Em hêdî hêdî digihîjine ser xilasbûna programê. Pirsekî me jî heye, piştî çi hûn dikarin giliyê xwe bigihîne cimatê. Wekî temamiya xeberdana me em bîne ser ziman. Ew kesana ku ji dînê xwe yanî tev şila dizewcin û ji dînê xwe dertên, bi dîtina we ewna neyêzdîne. Û û eger yekî wisa diçe rahmetê ne hê. Eva ne qirar e. Gerê em hinekî zaf bi. Berk bigihîne vê qerarê de, berk xayî kin. Yan em îro hildin ew xezaba serê Êzdiyê me bûn 2014 salê de. Êzdî me xwe didîtin, ez haqa ber Timêrê, ez aşiq Timêrê lê dinêrim. Hezar Êzdî digirtin, stiyê wan jê dikirin, yanî gule didane ser, yanî digot digot tenê bêje, yanî derbaz be tê xilas bî. Lê pirsa mezin dînî cem wan rey wan giran bû. Wana serê xwe da sirra xwe neda, lê xwe dane kuştinê digot hola hola Siltanê Êzdê Sor e. Lê em niha vê azayiyê de Kese nayê nabêje me here dînê xwe biguhêze, here kurê xwe virbûyalî bize ser riya dîn bisene. Ev e rastî. Ez tenê vêya zaf hêvî miletê xwe dikim, zaf hêvî cemeta xwe dikim, ça pîr ez dibêjim miqat û miqatî dînê Êzîdiyê bin, miqat miqatê dînê Şerfedîn bin, miqat miqatê riya Melekê Taws bin, Miqat û miqatê ça dibêje navê wan kal û bava wekî bona Êzîtiyê eva sed, 150 sal e, 200 sal e rewîne hatine bona navê vê Êzîtiyê rewîne. Bona navê bawerbûna dînê Êzîd rewîn. Bona navê dînê Şerfedîn serê xaldan yana mîlyona çûn sirman bûn bere çûn derbazî lê evana bona dînê xwe hatin. Wekî dîn xwe yeke. Lê îro bibaxşînin hinekî xwe xwe destê xwe rehet diçe dêrê, diçe mala yêgovîsta yan diçe dînê xwe diguheze. Qey hesibenkî kal bavî ew xwe nerêt, qey hesibenkî ew kal bavî haqa ciza nedît, qey hesibenkî kal bavî bona wî nehat û gere vê ya bişêkirîne. Tenê şêkra mezin êdî tê de ev e. Pîrê me em gelek gelek razî ne bona pêşwaziyê, em we re serkeftinê dixwazin û hêvîdar in wekî hemû pirs problemê Êzdiyê wê zûtirekî bê çareserkirin. Ez zaf hurmeta we razî me. Laliş TV ha qehet. Hûn rast hema rast wela Xwedê qurbana rema Xwedê me nûra Lalişê me îro hûn rast cimetê re digihînin ew rehê Lalişê. Ew rey Êzîtiya Lalişê çi heye? Ew qeweta Lalişê çi heye? Qeba me mezin çi heye? Hûn ê wê Êzîtiyê dikine rehê Êziyan. Hûn mal mal digerin tînin ewan pirsa wan dînbaweriya tînin û digihîne rehê Êziya divê miqatî Êzîtiyê bin, riya Êzîtiyê bin, miqatî riya dînê xwe bin, miqatî riya dînê Şerfedîn bin. Bira daha Lalişa Nûranî, daha Omerê Xala, daha Tawusî Melek. Ew programa we be, programa Laliş TV, program Êzdiya gişkî be, Êzdîxanê gişkî be. Temaşanên hêja programa me evî carê jî gihîşte ser dawiya xwe. Em îcar jî bûbûn mêvanê kekê Elî Xan, pîrê Omer Xala. Razîbûna xwe wî tînin û hemû kesî kî alîkariya me kir program bêne avakirin. Vî demî bimînin tevî Laliş TV heta nîcarekî mayîn.